Xwişk û birayên hêja çaxê we bi xêr û dema we baş Xwedê û Tawusî Melek ti însanê baş nekê rêya şaş. Em ê îro ser mewdûekî biştexlin mewdûê me jî li ser van Kurdê ku xwe dikin misilman em ê li ser wan û Daiş û Îslamê biştexlin. Wexta ku carna em li civata rûdinin yan em hev re telefûna diştexilin Bê mesela DAIŞ dibêjin elaqê DAIŞ û Îslamê ji hev din nina. DAIŞ ti însafê Îslamiyetê pêr nina û ti elaqê misilmantiyê bi DAIŞ ir nina û DAIŞ misilmantiyê namesilîne, temsîla Îslamê nake. A bê DAIŞ Îsraîlî ne yan Amerîkî ne, lê belê heta niha me nedîtiye yekî Îsraîlî yan yekî Amerîkî bi navê Mesîhiya yan bi navê Yehûdiya çûye zarok li xwe mehr kirine yan dest jê kirine yan jî însan ricim kirine yan jî serê însana jê kiriye. Yan jî ji me re bêjin ê bê DAIŞ hebika dixwin yan DAIŞ erewînê li xwe dixin yan DAIŞ dermana dixwin dîn û har dibin nizan çi dikin. De baş e birayê delal em ê vaqa tişta jî ji we bahwer bikin ber wek we bê. Wexta DAIŞ ne misilman e. Gelo bo ku heram li Malî yan jî Şebab li Somalya yan jî Îxwan el Muslimîn li Misirê yan jî Cebhet el Nusra ew jî li Sûrî yan jî Talîban li Efxanistan û Pakistanê yan jî li Qaîda li dinyayê tevde bela bûye û bi seda jî rêxistinê hal û hene ê wek DAIŞ in ji DAIŞ ne xerabtir bin ji DAIŞ ne çêtir in. Gelo ew jî ne misilman in? Gelo Erdogan ne misilman e? Gelo Sedam Husên ne misilman e? Xumeynî ne misilman e? Wexta ku ev qas ne misilman bin mana wê sê ribê îslamê ne misilman e. Misilmantî nema mana wê li dinyayê. Li gora fikra ku miletê Kurd dibêje. Ez ê bêm ser nuqta hesas. Em ê bên ser Siûdî Erebistan Siûdiyê. Gelo Siûdî jî ne misilman e? Wexta ku Siûdî ne misilman bê yan Siûdî Erebistan mana wê misilmantî li dinyayê ebeden nine. Ji ber ku tiştê ku niha DAIŞ dikê Siûdî bi sedê sala di welatê xwe de bi qanûnî dikê. Heta niha jî Siûdiyê yan jî Kurdê me Tirkî bê Siûdî Erebistan li Siûdiyê serî tên jêkirin, dest tên jêkirin, ling tên jêkirin heta dersê zarokê wan î mektebê de yan dibistana de dersa wan ya lingjêkirinê û destjêkirinê bê ma çiloyê desta jê bikin, çilo linga jê bikin heye. Û hûn zanin Mekka heca Îslamê li wê derê ya. Her kurdekî ku xwe dikê dîndar her sal carkê çê berê xwe dê wê Mekkê û çin wê derê berîka miletê Siûdî yan dewleta Siûdî tije pere dikin û vegerin. Wexta ku Siûdî jî ne misilman be mana wê kî misilman ma Kurdo tenê misilman e. Ew Kurdoyê ku nizanê Bismillahirrahmanirrahîm binivîsê, ew Kurdoyê ku ayetik Quranê nizanê tefsîr bikê, ew Kurdoyê ku xweşik ji dînê Îslamê fêm nake, ew Kurdoyê ku şevî de misilman bûyî ew tenê misilman e. Xeberek baş vê taliyê şêx û meşayîxê alema Îslamê ji Kurda re dibêjin, dibêjin miletê Kurd qewmê cin e, ji cina ye, yanî ji têba ye. Çê nabê em keçê xwe bidin Kurda û çê nabê keçê Kurda ji xwe re bînin. Ew şêx û meşayîxê alema Îslamê dibêjin. Ev çend ki ji wan vê taliyê derketine van şexaliya dibêjin, Abê zewac bi Kurda re heram e. Yanî we hesab nakin misilman. Ti kes îtirafa îslamiyetê bi we nake. Her hûn xwe hildin û xwe hildin û xwe hildin û darin ti kes jî serê xwe bi we naêşe. Ti kes nizanê ne hûn hene ne hûn in. 54 dewletê îslamî li dinyayê hene, yek dewleta îslamî îtirafê bi navê xebera Kurd û Kurdistanê nake. Gobê navê xebera Kurd yan Kurdistan hemiçik li dijî Kurdistanê ne û li dijî navê xebera Kurd in û Kurdistanê qebûl nakin û dibêjin çênabe Kurdistanik hebe. Ji ber ku Kurdistan were avakirin ew dibêjin li ser zimanê wan abê xerîta alema îslamî hingî tê perçekirin. Ji ber wilo qîma me nayê xerîta alema îslamî bê perçekirin û Kurdistanik ji Kurda re were avakirin. Got were nav miletê me yê Kurd çiqasî misilmantî li dinyayê geş dibe û har dibe, wilo jî misilmantî li nav Kurda bêtir xweş dibe û şêrîn dibe û eşqa îslametê bêtir keve dilê wan. Bêtir bi hîcab û nîqab dibin jinê wan, bêtir camî tên avakirin, bêtir nimêj û selewat tên dan, bêtir mala û şêx û meşayixê nav wan de zêdetir dibin. Gelo sebeb çi ye û ji bo na çi? Go hûn dihinê xwe bidin miletê Kurd, çi Kurdikî go gelkî bi misilmantiyê ve girêdayî bê, ew li dijî serxwebûna Kurdistanê ye. Ez ê mînakekê bêjim ji we re, wek Elî Bapîr, wek Ebdilwahid, wek Mala Elî, wek Mala Ebdilletîf, Ev ê ku ji ber ala Kurdistanê û ji ber neşîda yan sirûda Ey Reqîb ranabin ser xwe hurmetê nadin xwîna şehîdê Kurdistanê. Got bi destê van werê ew ê berî DAIŞ hicûmê berdin Kurdê qewmî û Kurdê ku eş Kurdistanê dike û Kurdê ku bi ser xwebûna Kurdistanê re bê. Li di gotinê xwe yî talî de ez xwazim ji we re bêjim heta miletê Kurd Muteşedida û gelkî şidandiya bi navê Ehmed û Mihemed û Casim. Xweş bahwer bin Kurdistan ê bimînê xewn ji me hamiçka re û ti Kurdistan nayê avakirin. Lê belê ez hêvî dikim carê ûn zibala xwe û çoplika xwe navêjin ser xelkê û nebê wela filan kes ne misilman e bêvan kes ne misilman e. Tiştê ku DAIŞ dike, tiştê ku efqa munezematê îslamî dikin, tiştê ku Siûdiyê dike hemiçik di kitabê îslamiyetê de nivîsandîne û hemiçik di ayetê Quranê de nivîsandîne. Xweşik Qurana xwe vekin û kitabê xwe bixwînin û tefsîr bikin û nihingî zanibin bê ma rast e ya ne rast e. Yan yekî wek Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî go dibêjê û gelek şêx û meşayixê ereba go bi devê xwe dibêjin a bê tiştê go DAIŞ dike rast e di Quranê me de hene. Yanî ev qas ne rast dibêjin bes kurdikî go di heyata xwe de Quran nexwendî ew tenê rast dibêjê. Na birayê delal. Kitaba xwe vekin û kitaba xwe bixwînin. Ez ne li dijî kitaba we me, ez ne li dijî dînê we me, lê belê ez hêvî dikim tiştê ku çê dibêjî, carê ûn wî tiştê qebûl bikin bê rast e tiştê ku DAIŞ dike ta misilmantiya resen e. Û DAIŞ misilmanê resen in, wecihê heqîqî îslamê li dinyayê da xwe kirin û da bela kirin. Bi alîkî ve ez karim bêjim Ez naxwazim ji dilê xwe bêjim sipas ji bona DAIŞ. Ji ber ku DAIŞ ne ê sipasî ye. Lê ez karim bêjim DAIŞ bi rastî heqîqeta dînê îslamê di dinyayê de xwe kirin. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz, her kurdekî kurdperwer û her însanekî ku heqiyê û rastiyê qebûl bike û bahwer bike. Û dîsa roja we tevda bimînê xweş.